Lêgerîn li rastiyê. Her çendî ku em di pirtûka derxistina rastiya ku Îsa kiriye da ne jî bin, divê em kesên din vexwînin ji bo ku bi meravê ve serpêhatiya balkêş parve bikin. Ev prensîpa ku li ser vexwendina kesên din diaxive, ku bi me re beşdarî pratîka kişfandina rastiya Îsa bibin, di tevahiya Mizgîniya Yuhenne de pir zelal dike, lê bi taybetî di beşên pêşîn de xuya dike û mijar bi hevokek li ser Yuhenna Vaftîzkar ku ji hêla Yuhenna yê şandî ve hatî tomarkirin, dest pê dike. Di roja din de Yuhenna dît ku Îsa ber bi wî ve tê. Got, Va ye berxê Xwedê ye ku gunehên dinyayê radike. Îsa ji aliyê Yuhenna vaftîzkar ve hat vaftîzkirin û Ruhê Pîroz di şiklê hevokekê de hat ser wî. Û vê yekê ji Yuhenna vaftîzkar û ji xwe re rastiya ku Îsa kiriye eşkere kir. Û gava ku ew dibêje berxê Xwedê, Ew behsa peymana kevn û goreyên ku bi xwe ku destnîşanî Îsa dikirin dike. Ku Îsa berxê Xwedê ye û qurbana herî mezin e. Xwîna wî ji wê me her gunehî paqij bike, dema ku em bi wî bawer bikin. Yuhenna Vaftîzkar şahidiyê Mesîh kir û got, Ev ew ê yê ku me li ser gotiye. Ew ê di pey min re tê. Mêrek ket pêşiya min çimkî ew berî min bû. Ev Yuhenna Vaftîzkar e yê ku li çolê mizgîniyê dide. Baş e, çima ev kes ket pêşiya wî? Ev bersîfê dide dibêje çimkî ku ew ji berî min bû. Dema ku vê hevokê dibêje, mabesta wî ne ew e ku Îsa ji berî wî ji dayik bûye. Çimkî Îsa ji berî wî hatiye dinyayê. Yuhenna Vaftîzkar şahîdiya Mesîh dike û temam dike. Û min ew nas dikir, lê ji bo ku Îsraîl re xuya bibe, ez hatim vê avê vaftîz bikim. Em kesên din yên ku ketine hundirê çîrokê dibînin. Û du kesên yekem Andraos û Fîlîpos yên ku di dawiyê de şande mane. Yuhenna bi rengekî kesane ew nas dikirin. Çimkî ew bi wan re şande bû. Lê ew vedigere vir û çi bûye tomar dike. Dûtra rojê de ji Yuhenna bi du şagirtên xwe re rawistabû. Li wir navên wan nenivîse. Lê ew şagirtên Yuhenna vaftîzkar bûn, ne şagirtên Îsa bûn. Yek ji wan Endraus bû û em dikarin bi encam bikin ku yê duyemîn Fîlîpîs bû. Wê mebesta li vir Yuhenna vaftîzkar re li Îsa nihêr û dimeşî. Got, Ez berxê Xwedê ye. Ew du şagirtên gotina wî bibihîsin û li pey Îsa çûn. Ew çûn rastiya Îsa kişf bikin. Ew di wê rojê de serpêhatiyeke Endraûse bi Yuhenna Vaftîzkar re, Endraûs birayê Petros. Mizgîniya Yuhenna beşa yek, 40, 41, 42 dibêje, Endraûs birayê Sîmon e, yek ji wan herduyan ku Yuhenna bihîstin û li pey wî çûn. Wî pêşî birayê xwe dît û jê re got, Me Mesîhê dît. Yê ku werdigere wê, wê jî ev e, Mesîh. Û wî ew bi cem Îsa, Îsa lê nihêrî, Îsa berê wî Petros nedîtibû. Lê wî jê re hevokek got, Ez te nas dikim tevî ku min berê tu nicarî nedîtiye. Û got, Tu Sîmon kurê Yûnanî ye. Yê ku werdigere jî wê ev e, Petros pirsa li vir, Petros masîger e. Petros li Orşelîmê çi dikir? Berî ku Petros û Andrawos dev ji torên xwe berdin û li pey Îsa kevin, ev gotinan hatine kirin. Bi îhtîmaleke mezin Andrawos li ser Yuhenna Vaftîzkar bibihîstibû û dev ji nêçîrê berda û çû Orşelîmê, ku bi qasî 160 kîlometran dûrî Celîlê ye. Û bi îhtîmaleke mezin dest li pey hatina Yuhenna kir. Û Petrûs hat Orşelîmê ji bo ku saxtiyê birayê xwe bike. Û gava gihîşt wir, Endrawos ew bi ba Îsa, ev ji bo Petrûs serpêhakitiyek mezin bû. Îsa navê wî guhert wek ku Îsa jê re dibêje, Tu yê bibe yek ji zilamên min û tu yê bibê zinarek. Wataya navê Petrûs jî ev e. Wek ku jê re dibêje, Tu yê bibe yek ji serokên sereke. Bêguman Petrûs tiştî fêm nekir. Lê ew naveroka yê ku Îsa ji Petrûs re gotiye. Werin em herin cem Fîlîpos û Netanî. Dibe ku Fîlîpos şagirtê duduyan bû ku bi Endraûs re bû. Û em dixwînin, dotira roja Îsa xwest here Celîlê, dibe ku yek ji sedemên çûna wî ya Celîlê ev e, ku Yuhenna vaftîzkar hat girtin û hat darizandin. Di dawiyê de em dizanin ku serê hatiye jêkirin. Li Orşelîmê rewş her diçû dijwartir dibû. Dotra roja Îsa xwest ku here Celîlê, wî Fîlîpos dît û jê re got, Li pey min were. Fîlîpos ji Beyt Seyda bû û li bajarê Endraos û Petrûs bû. Yanê ew ji Celîlê bû, ji heman bajarê Andros û Petrûs bû. Hemû ji Celîlê bûn. Fîlîpos Netanelî dît, Fîlîpos dizanîbû Netanelî li wê derê ye. Çimkî ew jî Celîlî bû. Wî gazî wî kir û jê re got, Me yê ku Mûsa di Şerîetê de û pêxemberan li ser nivîsandî dît, ew e Îsa kurê Yûsif e, ji Nasîre ye. Netanelî yek ji wan şagirtan bû, lê wî nizanîbû ku Îsa kî ye. Em ê bala xwe bidin ku tiştên çêbûne û em wê bi nav bikin serpêhatiya Netnelî. Di Nasîra de dibe ku tiştekî baş hebe. Wê demê şermezariyeke giştî li dijî Nasîreyê hebû. Gundeke min baş li ser nebihîstiye. Îsa bi rastî li Beytlehmê ji dayik bûye, lê ew di Nasîreyê bûye mezin bûye. Fîlîpos jê re got, Were û binêre û Îsa dît ku Netneelî tê ba wî. Îsa berî wê demê ew ne dîtbû. Di derheqê wî de got, Bi rastî ew Îsraîlî ye. Di wî de hêl tune ye. Netnelî jê re got, Tu ji ku ve min nas dike? Îsa bersiv da û jê re got, Berî ku Fîlîpos gazî te bike, tu li ba dara hejîrê bû, min tu dît. Bersiva Netnelî ecêb bû. Netnelî bersiv da û ji wî re got, Mamoste, tu kurê Xwedê ye. Tu padîşahê Îsraîlê ye. Îsa bersiv da û jê re got, Ma te bawer kir ji ber ku min ji te re got, min tu li bin dara hejîrê dîtiye. Tu yê hîn ji vê pirtir mezintir bibînî. Û jê re got, Bi rastî ez were dibêjim ji vir û pê ve hûn dikarin bibînin ku ezman vekiriye û milayketan Xwedê wê hilkişin û dakevin. Ser kurê mirov. Ji bo ku em bi taybetî vê beşê tê bigihîjin ji niha û pê ve hûn ê bibînin ku ezman vekiriye û milayketên Xwedê hildikişin û dadikevin ser kurê mirov. Em hewcedar in ku vegerin li peymana kevin. Li mirov ku navê wî Yaqûb bû mirovekî pir xapînok bû. Wî mafên zaroketiyê yên birayê xwe Îso dizî û bereketa wî dizî û Îso li pey wî diçû wî bikuje û divê bû ew bereviya, ew diçû ber bi aliyê bakur ve. Û ew hat cihê ku jê re digotin Beyt Îl. Ew rawî bû derdorê 50 rojî û ew vedigerî herêma ku Îbrahîm jê hatiye. Wî xwe baldabû zinarekî û di xwe ve çû. Û xewek dît ew di serhildanekê de ye, ew kesekî xapînok bû. Wî derew kir, derew li bavê xwe kir, ji birayê xwe yê sûd wergirt, wî di xew de xewnek dît, di vê xewnê de çi hebû? Em di Tekwînê de 28 12 dixwînin. Wî xewnek dît ku simbilek li erdê ve bûbû, seriyê wê gihîşt bû ezmanan û milayketên Xwedê jî di sera hildikişîn û dadiketin. Û rabû û got. Bi rastî Xwedan li vê derê ye û ev dibe sedema îhtîmaleke mezin ku ew tê de hatiye guhertin. Çi têkiliya wê bi gotinên Îsa ji Netnaelî re heye? Gava ku Netnaelî hat, Îsa li ser wî got, Vaye, ew bi rastî Îsraîlî ye û çi hîlê li ba wî tune ye. Û jê re got ku ew rûniştî bû li bin dara hejîrê berî ku Fîlîpos gazî wî bike. Îsa cihê wî dizanî ber ku wî bibîne. Û li vir Îsa nameya ku di xewna Aqûb de diguherîne dema ku jê re dibêje bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, ji niha û pê ve hûn ê ezman vekirî bibînin, milaketên Xwedê jî yê hildikişin û dadikevin. Ew e tiştê ku Yaqûb tê de. Wî dît ku milayîketên Xwedê di ser re zimbilên re hildikişin û dadikevin. Li ser leyeya Natelî tu yê bibînê û milayîketên Xwedê hildikişin û dadikevin ser ku rê mirov. Ji ber ku ez zimbil im, ez rê me, ez rastî me, ez riya ku digihêjim bav. Di encamê vê serpêhatiyê de Natnaelî Îtîraf kir, ên kêm bi lêvên xwe bi Îsa Mesîh bawer kir û got. Ew Kurê Xwedê ye. Yûhenna li vir di tomarkirina van serpêhatiyan de ji me re dibe alîkar ku em fam bikin ka van mirovan çawa nas kirin û bawerî pê anîn ku Îsa kî ye. Her çendî ku mirovan bi baweriya xwe bi Îsa Mesîh îtîraf dikin jî, Fîlîpos û Netneîl û Pêtros û Andrawos lê ji rastiya ku ew kî ye. Xwedê û mirov di heman demê de li ba wan têgihiştinekî temam tune bû. Li ba wan têgihiştinek kêm hebû li ser ku ew Xwedê Kî ye? Ev yek ji berî ku Îsa gazî wan bike ku dev ji nêçîrê berdin û pey wî kevin. Û tevî wê wan gazî hinek kirin ku di rêwîtiya lêgerîna ji rastiyê re tevlî wan bibin. Andrawos gazî Petrûs dike da ku bi Îsa re hevdîtinê çêbikin. Fîlîpos gazî Natnaîl dike ji bo ku bi Îsa re hevdîtinê çêbikin.